بنێرن جۆرە یەکەمینە سەرۆکی ترکی ڕەجەب طەیب ئەردوغان ji bo PKK nabêje terorîst. Dema ku behsa wê kir got rêkxistin yanî weke rêkxistinekê binav kir. Erdogan di derbarê biryarên PKK de eşkere kir ku rêkxistinê bi biryara xwe gaveke guncaw avêt. Negot rêkxistina terorîst, got rêkxistinê. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ji beşên PKK yên li Sûriyê û li Ewropa jî xwest ku ew jî tevlî vê proseya xwehilweşandin û çekdanînê bibin. Erdogan her wiha got li Ewropa û li welatên din yên dunyayê edî rêkxistin û lobiyên wê dijîtiya Tirkiye nekin. Ew dixwazin wan li kêleka Tirkiye bibînin. Örgüt aldığı kararla bizim milletimizle zaten yaptığımız Rêxistin bi biryara xwe û li gor hevkirina me ya bi millet re ya jiyana hevpar û siberoja hevpar gaveke guncav avêt. Beşdarbûna şaxên Ewropa û Sûriyê yên rêxistinê bo pêvajoya xwe fesixkirin û çekdanînê giring e. Lobiyên li Ewropa û li cihên dinyên cîhanê ku piştgiriya rêxistinê dikin êdî li şûna karê lê dijî dewleta me dimeşînin em dixwazin wan li gel welatê xwe bibînin. artık Türkiye karşıtı faaliyetler yerine ülkemizin yanında görmek istiyoruz. Mijara podcasta çavê sêyem ku Hüseyin Umer pêşkêş dike bandora xwehilweşandina PKK û çekdanînê bû li ser rewşa roj avayê Kurdistanê. Mîvanê podcastê siyasetmedarê Kurd Diktor Umer Şêxmûs bû. Binêrin Diktor Umer Şêxmûs di derbarê vê babatê de çi dibêje? Rînata waye ku ev pêşhate dibe bandoreke erênî bike li ser rêkeftina General Mazlûm û Berêz Şerê? Belê bi giştî ez bi rengekî erênî dibînim û ew aloziyên ku hebûn mumkin e ji ortê de bên hilanîn lê bêguman mumkin e wek çawa ku li Tirkiye jî zelal niye heta niha ku mercên beramber çine mumkin e li Sûriye jî heta niha mercên daxwaziyê Kurda ew jî nemalûm be lê êgo baş e ew konferansê Qamişlo bernamekî wan heye û daxwaziyê wan malûm in got damostandina dagel rejîmê de. Belê. Dice eger Tirkiye hat û xwest vê derfetê bi kar bîne û fişarê bibe ser Hesedê got vê ew jî xwehilweşêne û çek danê. Eger heye ku Hesedê vêyekê qebûl bike? Hesed ji xwe qebûl kiriye ku biçe nav leşkerê Sûriya bi hinek daxwaziyên taybetî ku ew hêzê Hesedê û hêzê dinî Kurdî mesela em bêjin belkî Pêşmergê Rojava jî bêne Sûriya bibin beşek ji leşkerê Sûriya lê di herêmên Kurdî de xizmetê bikin û dibin emrê efserê Kurdî dabin. Yani strûktûrê hêzê wan wek feylexekê yani çend firqa du firqa behsa du firqa dikin evana wê çekdar bin lê dibin emrê leşkerê Sûriya de. Vêce ev xwehilweşandina PKK û çekdanîn vê yani barê Hesedê siviktir dike ji bo rêkeftinê li gel hikûmeta Sûriyê vê pêşinyarên Hesedê bêhtir dike cihê qebûlkirinê ji aliyê Tirkiye û hikûmeta Sûriyê ve? Mercinîne çunka Tirkiye dixwaze hêzê Kurdî li Sûriya jî çek deynin û wekû strûktûrekî eskerî nemîne lê ewaya li ser rêkeftina du alî navbera hikûmeta katê Sûriya da û digel hêzê Hesedê da. Belê pirsin ser helwesta Amerîkaya li vir Diktor. Yani em dizanin Hesedê hêzeke bin çavdêriya Amerîka de hatiye durustkirin weke Heseda berê YPG hebû YPJ hebû erê lê Heseda dibin çavdêriya Amerîkana de hate durustkirin cekê wê piştevaniya wê cebilxana wê rahênana wê hemû ji Amerîkana ye
یعنی وەکە هەفپەیمانێکی سەربازیە بۆ ئەمریکانە ئەمریکان چ ڕۆلێکارن ببینن ji بۆ هەسەدێ بپارێزن سەرنجێکی باشە گوتانی زمان نەک تەنێ ئەمریکا بەلکو و فەڕەنسا و وڵاتێن دنیا ئەوروپا وەکو ئەڵمانیا و بریتانیاژی دەبێژن کۆ پێویستە هێزێ هەسەدێ بمینە و داوە لە حکوومەتە سووریا دکن داونستاندنێ دگەل هێزی کوردیدا باش بکە تەمسیل ببند هەموو وەرگانی حکوومەتە سووریادا و حکوومەتە سووریا بەشداری بکە بە ڕێنگێکی فعلی دەشەڕێ داعشدا